Semer Hisên xanimeke Kurd e, 42 salî ye, beriya du salan koçî Brîtanyayê kiriye. Di qada xwendin û perwerdeyê de serkeftineke mezin bi dest aniye. Semer Hisên li Manchester College li Brîtanya xelata xwendekara herî ilhambexiş wergirtiye. Ev dîmenên dema wergirtina xelatê ye. Îca Semer Hisên ku li Rojavayê Kurdistanê jî mamostetiya bîrkariyê dikir, ne tenê bi serkeftina xwe ya di warê akademîk de, lê bi çîroka xwe ya jiyanê ya tije zehmetî û tekoşîn bala her kesî kişandiye. Beriya ku ew berê xwe bide Brîtanya bi nexweşiya penceşêra pêsîrê rûbirû mabû. Wê di encama şerekî dijwar yê man û nemanê de bi ser vê nexweşiyê serket, bi vîn û îradeyeke xurtir berê xwe da jiyaneke nû. Semer piştî ku geheşte Brîtanya di nava du salan de hem hînî zimanê nû bû hem jî di perwerdeya xwe de pêş ketiye. Koleja Manchester ji ber vê vîna wê ya bihêz û xewnên wê yê mezin ew hêja û layiqê xelata baştirîn xwendekara ilhambexiş dîtiye. Niha jî Semer Hisên bi xwe ji bajarê Manchester li gel min e, mêvana min e. Semer Xan, tu gelekî bi xêr hatî, pîroz be ev xelata ku te wergirtiye. Gelekî spas. Dema we xweş bê hemû endamê Rodaw TV, hemû temaşevanê hêja û birêz. Gelekî kêfxweş bûm tevlî bûna we. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Ev kolêj, Manchester College, ji bilî serkeftina te ya di warê akademîk û xwendinê de çi taybetmendiyê din hebû ku te wekî hêjayî vê xelatê ya xwendekara ilhambexş dîtiye? Belê, bi rastî jî ji dema destpêkê yanî ez derbasî Manchester College bûm, belkî bandoreke gelî xurt hê ji yanî kêliya destpêkê de hebû ser mamosteya, ser rêveberiyê. Wekî dî jî ez di vê kuliyê de ez yanî mamoste bîrkarî me bi rengê tetewuî yanî bê fon. Fa yanî ez derbasî hemû beşê hemû sefê riyadiyat dibim, arîkariya hemû şagirda dikim. Gelek cara jî ne bes tenê yanî di bîrkarî de di gelek ciha de ji ber baweriyê mamosteya bi me hene di gelek ciha de meselen ez têm xwestin ino grûpek heye di şûn de ma dibê dikarê arî bikê. Ji dervî wê jî yanî însan wexta derbas yanî derbasî qaeya xwendinê dibê ne tenê diçê ji yanî dixwênê însan gelek tişta didê xuyakirin yanî her tişt maneyekî wê heye tesîrekî wê heye li însanê dora te. Sekna te, gotinê te, tevgera te, danûstandinê te ev hemû her tiştekî tu dikarî di rêya wê re mesajekî bigihênê Wî însanê pêşiya te heger mamoste bê, heger rêveber bê, hege heger şagirt bê ku te nas bike û bi te bandor bibê wexta ku tu zanê ino tu tiştekî pozîtîf, îcabî didê fa ev gelek mesaj hatin girtin bi rastî û yanî ez çawa bêjim hiştin ku sê mamosteyê mezin di vê kuliyê de min pêşniyar bikin ji bo vê xelatê. Aha, yanî ew lijne komîte sê mamoste bûn ku navê te pêşniyar kirine û heta ku tu yanî bû serkeftiya vê xelatê. Mamoste ev Manchester College kuliyeke fermî ye herî mezin e di Manchester wê jî gelek in senterê wê jî û cameyê jî girêdayî wê heye zanîngeh. Her sal vê xelatê yanî didê fa dipirsin her mamosteyekî yanî yê ku bibînê şagirtekî balkêş jêhatî heye pêşniyar dike. Pêşniyar dike ji bo komîta hekem yanî ya ku meyzîne kiyê derkeve kî layiqî vê xelatê ya. Her mamosteyekî jî wexta şagirtê xwe pêşniyar dike divê nameyekî deynê. Di wê nameyê de dide xuyakirin meselen ji bo Semer Semer kî ye? Çima Semer? Îca di wan nameyan de mamosteyên te çi taybetmendî te de dîtin ku te pêşniyar kirin? Bi rastî tiştekî gelekî xweş heye ez bêjim yanî dema min nameyê mamosteyê xwe xwend bi rastî jî yanî wê demê min ji xwe re got heta ez vê xelatê nestênim ev nameya ha xelata. Herî mezin e ji bo şagirtekî. Min ji nameya min hinek wilo screenshot girtin, iqtîbasin ji gotinê wa ji ber bi rastî jî niha gelek tiştê dî hene yanî niha tiştine teknîkî hene yanî meselen Semer gelek beş dixwendin di vê kuliyê de dema şagirtekî her yekî beşekî dixwênê Semer çar beşa û pênc beşa dixwênê. Bes ev tiştine ji vêna kûrtir hene yanî ji ber navê xelatê ya xelata şagirtê îlhambexş yanî însanekî gelekî tiştekî kûr û dûr pêşkêş kiriye. Bi min giran bû rastî ku ez rûnim behsa xwe bikim yanî wê çiqasî xweş bana ku mamosteyê min li vir bana gotibana. Lê niha me axaftinê wan li gel van axaftinên te li ser ekranê em didin îca kerem bike. Yanî hinek ji wan nameyên mamosteyên te niha li ser ekranê li gel van gotinên te hene. Temam. Pêşiya min dernakevin bes min screenshot cem xwe girtiye ez ê yekê ji wana bêjim. Ez ê meselen mamosteyekî di nama xwe ya di nama xwe dest pê kiribû bi gotineke min. Danîbû herî nêzîk ez ê bibim rêveberiya vê kuliyê. Semer sekinî bû di qaeyeke dagirtî ji rêveber û Îdare herî mezin ya vê kuliyê di hefla texrîca dufeya Bîwan par ev gotinê xwe gotin. Dibêje pêşiya hemû îdara mezin sekinî û ev gotinê ha gotin, herî nêzîk ez ê rêveberiya vê kuliyê bim. Dibêje min ji xwe re got, Waw Ev çiqa cûret e, ev çi cûret e? Min ji xwe re got, wexta min lê meyzand ekîd ev jina ha ev deh salê wê ye li Brîtanya, lê bi rastî ez şok mam wexta ji min re gotin ev sala wê ya ewil e. Sala ewil û jinekî halo bi hêz û bi cûret û bi hevqas pêşketin fihlen hêjayî gotina ez bêjim waw. Baş. Axaftinên pir xweş û pir bi wate ne. Mamoste Semer. Îca tenê yanî bi rastî bo min jî balkêş bû yanî tenê du salan tu li Brîtanyayê û te xewna wê yekê heye ku bibe endameke rêveberiya Manchester College. Çi pêwîst e heta ku tu bigihêjî vê qonaxê û çi astengî li pêşiya te ne niha? Belê bi rastî yanî ji Hecî Semer nas dikê zanê daîmen hestê min ê pêşketinê heye. Ez ti carî li derekî nasekinim yanî ez pênc salî derbasî medreseyê bûbûm heta niha ez her car rojek nîne ku Semer nexwênê. Her car tiştek li pêşiya Semer heye ku fêr bibê şehada wê werbigirê. Ez tenê yanî razî nabim ez endamek bim Yanî karkerek bim, yanî rêz û hurmet ji her kesî re. Bes her car ez xwe di rêveberiyê de dibînim, ez xwe di pêşengtiyê de dibînim. Û ez her car ez yanî jê hes dikim cihê ez lê bim însanekî bi bandor bim, ne însanekî normal bim. Ji ber wexta ez derkevim ji wî cihî di bala her kesî de bimênê vê însanê çi kir, vê însanê çi guhart. Ev jî ferqa rêveber û ferqa îdarê ye. Yanî ferqa rêveberiyê û îdarê gelek heye. Tu rêveber bî, tu tu yanî tu lîder î, tu tu pêşeng î. Fa tesîra vê gelek heye, dimê tu tu herê jî wê bimênê. Belkî min ev tişta ha yanî li Rojava berî ez bêm vir min gelek beşa de kar kir, ne tenê mamoste bûm. Yanî ez munazamekî de min rêveberiya mewarid beşeriyê dikir, min celsatê tewîye didan di gelek beşa de ji bo mafê jin min şer dikir. Fa min yanî min gelek sûd ji vê girtin xaseten dema ku ez nexweş ketim. Yanî ev belkî tecrîba herî zehmet bû di heyata min de. Lê hewqas însanê piştgirî dane min hiştin ku ez bi rastî di de di salekî de nexweşiyê derbas bikim. Fa ev nehişt ez yekcar zanibim ino Heyat wateyeke wê ya mezin heye, ne tenê tu jiyan bikê, ne tenê tu karekî normal, her kes karekî normal, her kes karê wî heye, her kesî karê xwe dikê. Bes Yanî ya ev herî baş nexweşî ku bo tu te karê xwe bi reng. bo te vîneke nû bû, hêzeke zêdetir bû ku tu jiyaneke baştir jî Belê. bijî. Belê, rastî jî min ji xwe min îlacê xwe salekî kamil li Duhokê kir, cem Doktor Rizvan gelek rêz û hurmetê min jê re hene. Yanî piştî Xwedê ew wî ez ez ji nav destê yanî ji nav destê mirinê derxistim. Heta di vê mijarê de jî ji ber niha mamostê me yê li vê derê ne tenê dersê didine te her tiştî di te nas dikin di her tiştî de. Fa meselen mamosteyekî danîbû ji vayê ku ez pêşniyar kirî danîbû Semer di rihleya nexweşiya xwe de. Ev gotina ha danîbû û ev gotin heta niha jî ser rûpela yekem ser xîlafê her kitêbeke xwe pirtûkeke xwe dinivîsê. Ez ê bi erebî bêjim wateya wê. Ihqin ruheke bîma'il werd le'ellel curuhe tuzhiru yasemînen fîma ba'd. Danîbû ev gotin ne tenê nivîsek e, ev ne hikmeyek e. Hikmeyeke hatiye wergirandin ji êşeke mezin û kûr. Lê belê Semer ew êşa xwe ne bes derbas kiriye, kiriye hikmeyek ku bi wêna hêvî û baweriyê bidê hemû kesê dora xwe, îsbat kiriye ino însaneke balkêş e û mamosteyeke bi bandor e. Dest xweş îca ez hêvî dikim ku her tim jiyana te pir serkeftin be, jiyana te hemû gul û kulîlkên xweşik û rengîn be. Ez bawer im tu dayika sê zarokan î jî. Belê. Ji xwe ez dayika sê zarokan im. Yê mezin îsal bekelorya bû. Ji xwe hêjayê ez bêjim bi rastî jî min got min îsal çar beş bi hev re dixwend ev du sal e bi çar beş bi hev re dixwendin. Min zimanê îngilîzî xilas kir. Min riyadiyat jî dixwend. Min accounting muhasebe jî dixwend û min tercemê wergerandin jî dixwend. Teb'an di senterna cuda de hemû bin sihwana Manchester College de ne. Û ji ber rojê heftiyê têrê nedikirin tiştekî dî bixwînim, min hur Bekeloriya Brîtanya, GCSE, ji bo şehada wê jî bi min re hebê. Aha, yanî tu kurê xwe bi hev re hûn çûne ezmûnan. Belê, yanî em ezmûnê me yek bûn, me roja berê bi hev re dixwend, em divegerehan me digot ke her yekî çawa daniye, bersiv çawa dana. Parastî jî yanî cem min ev belkî tefasîl ne biçûk in bes ji bo min jî gelek in. Îca ji ber ku we nîqaş dikir ka we çawa nîvisandiye, wê nimreya te bêhtir be yan ya kurê te? Ez rastî bêjim wê nimreya wî bêhtir be ji ber min min destpêkê yanî min nesecilandibû ji bo ez îmtîhanê bixwînim lê tu zanî jî sala xwendinê ji Eylûnê dest pê dike lê belê berî Newrozê bi çend rojekî di nav gotina de hate naskirin ino wexta şehada bekeloriya Brîtanî jî bi te re hebe Wê gelek rê mezin pêşiya te vebin. Fam got çima anî bila wextê min ez nemênim li hêviya saleke dî. Bi lez ez diçûm min îmtîhanekî private xas xwe yanî heciz kir. Fe tenê deh hêv bi min re bûn ez bixwênim. Riya te her vekirî be û car din jî pîroz be ev xelata ku te wergirtiye. Kêfxweş bûm ku îro tu mêvana min bûyî me ev guftugo bi hev re kir. Tu her hebî Semer Xan. Gelek spas ez jî gelek kêfxweş bûm. Ser çavan.